Ez dibêga ji we pirsa pirsim, tamam? Tamam. Tamam Ecrin. Ecrin, ez pêşî te dipirsim. Sekine Zehra. Tav mezine yan hîv mezine? Zû bêje. Tav mezine yan hîv? Tamam. Tav mezine? Aferin. Te raz got. Havî ji te pirsim. Pênc heb werdekê te hene. Du heb dimirin çi qas dimînin? Pinçap. Pênc heb hene, du heb dimirin. Sê dimînin? Aferin ji te ra. Zehra. Werdek şêrînin? Here bawan, hadi here bawan. Êkê din ji te pirsim. Çend heb demsal hene mevsîm? Çar. Ka navê wan bêje avîn? Hadi bêje. Zannem. Şoyek tuyî? Dubistan. He. Ne? Baba. Erê. Baba. Erê. Baba. Payız. Aferin ji te ra. Baba. Baba. Ecrin ji te pirsim hebû jî. Baba. Baba. Kapsayın ne lê? Dengê te nayım. Dengê me nayî te. Çend heb diranê te ketine? Du heb. Sê ji avîn pirsim. Avîn çend heb diranê te ketine? Yek. Yek tenê? Tamam, aferin ji we ra. Baba. Ev jî hêvî ye. Baba. Ev ji werdekê me ne.